Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Hamd û sena ji Xwediyê erdê, ji Xwediyê ezmên, Rabbê alemê Ezze ve Celle re. Salat û selamê Xweda li ser dermanê derida Sultanê Gula Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem re. Selama Rabbê alemê Ezze ve Celle li ser we temaşevanên zêde qedirgiran re. Rehmeta Rabbê alemê Ezze ve Celle li ser miriyê me gişk ya Rabbî înşellah. Misilmanê ezîz di beşa di de, di bölüma di de, di programa me yê du de me behsa herba Bedrê kir, sehabiyê pêxemberê me eleyhî selatû weselam çûne herba Bedîrê. Li herba Bedîrê çi di serê sehabiya de hat me behsa wê kir. Vêca di gêce herba Bedîrê vegerin werine bajarê Medînê ye. Li herba Bedîrê 14 misilman bûne şehîd, misilmana 70 muşrîk kire esîr, bûne bindestê misilmana û 70 êsîrê xwe rakirin, 70 70 bindestê xwe rakirin, zivirîn têne bajarê Medînê ye. Hatine bajarê Medînê, heyv heyva rojiya Remezanê ye. Ev roke jî em niha di rojiya Remezanê de berê xwe bidinê kê, di rojiya Remezanê de sehabiyê pêxemberê Xwedê darine herbê ye, bi devê roji herbê dikine, vedigerine têne bajarê Medîne 27 ê Remezanê ye, ji ediya Remezanê re sê roj mane. Ku vedigerin têne bajarê Medînê, dilê misilmana de coşeke mezin, heyecaneke mezin, kêfxweşiyeke mezin heye. Dibêje em hatine bajarê Medînê, sê rojê din em dikê têkevine Ediyê. Ediya Remezanê li hêviya me ye, Eydul Fitr yanî Ediya Fitra, Ediya Fitratê, Ediya yanî însanlixiyê yanî fitir em dibêjin ya di rojiya Remezanê de fitrê sera têne dayîn, fitir têne dayîn aslina Eydul Fitr e. Ereb dibêjin Eydul Fitr. Em dibêjin Eyda Remezanê tu sixinti tune. Eyda Remezanê tê ye, kêfê misilmanê xweş e, ama kêfê Pêxember aleyhî selam dike careke din nexweş bûye. Gotê bajarê Medînê xeberê didinê ki ya Resûlê Xweda keça te Ruqiye emrê Xwedê kir. Ruqiye pîreka Hezretî Osman e. Aleyhî selatû weselam Pêxemberê me got teve sehabiyê xwe derdikevê riya Bedîrê, Hezretî Osman dibê ya Resûlê Xweda Ku misada te heye se, ez jî bi gel te, ez jî bi te re werime meydana Bedîrê, ez jî bi te re derkevime rêwîtiyê, Resûlê Ekrem diwê na ya Osman, pîreka te nixaş e, tu li Medînê li ba pîreka xwe bimîne. Hezretî Osman neçiye teva herba Bedîrê nebiye ama navê wî jî di nav ehlê Bedîrê de em dijmêrin, ew jî ji ehlê Bedîrê ye. Erê teve wê herbê nebiye ama bi dil û can xastiye teve wê herbê biwê, Ama Xweda Ezze we Celle qedera îlahîye nekiriye nasîbe pîreka xwe nixweş bûye li ber pîreka xwe mayê li pîreka xwe nêriye. Yanî pîrekê wê di nav ciya de wê win xizmete pîrekê xwe kin, win li pîrekê xwe birêrin se ew jî nola cîhadekê ye. Resûlê Ekrem ey Osman tu li ba pîra xwe we tu li pîra xwe binêre dibêjê. Pêxember aleyhîsselam xeberê distînê qîza xwe Ruqîye wefat kiriye. Ruqîye, qîza Pêxember sallallahu aleyhî weselleme mezin e. Berê li bajarê Mekkê du kurê xwe wefat kirine. Yek Qasim e, yek Ebdullah e. Hate bajarê Medînê, çû herba Bedîrê. Li herbê vegeriya careke din hate Medînê. Vêca xeber danê ki kezewa Pêxember aleyhî selam şewitî, ya Resûlê Xweda, qîza te Ruqîye jî wefat kir. Dikê xweşiyê nebînê ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem rehetiyê li ser dinyê nawinê ye. Reheti li ser dinyê ji wî pêxemberî re tune. Ji me re jî reheti li ser rûyê dinyê tune. Got em li ser rûyê dinya fanî rehetiyekê bigerin se, wellehî em ê tiştekî heq, tiştekî rast, em ê li dereke xelet lê bigerin, li erdekî ney rast lê bigerine. Xweda Ezze ve Celle ji bo ehlê îmanê rehetiyek we'd kiriye, ama ew rehetiya piştê mirinê wan e. Ku wana bimirin herne dinya a ebedî, axîretê, erdê mehşerê, înşela li cennetê dikê rehet bikine. Û vê jî em rind zaniwin, mirin semede me kêfxweşiyeke mezin e, mirin semede misilmana hediyeke mezin e. Binêrin li bajarê Nêzîke Mekkê li meydana Bedîrê dew çar sehabî bûne şehîd. Em misilman çi dikin ku di nav me de yek di wê şehîd se? Em li pişt şehîda, li pê şehîda, li dû şehîda em helwê bela dikin, helwê. Yanî em şîraniyê bela dikin. Ku miriyekî me dimirê em helwê bela nakin, ku em mewlûdekê dikin li ser suvrê em helwê jî danaynin, em ji bona miriyê xwe helwê bela dikin, helawetiyê bela dikin. Îşte belakirina mena helwê çi ye hûn zanin? Yanî mir xelas bû. Mir înşela çûbû mîvanê Xwedê, mir înşela dikê va mirina saxbûna wî ye ebedî wê. Yanî mirin semede ehlê îmanê tune. Mirin semede me heyateke ebedî qê pij me re vekirin didê ye. Qapiyê heyata ebedî li rûyê me bi mirinê tê vekirine. Semede wê em li pê miriyê xwe helwê bela dikin. Li pê miriyê xwe em pir zêde nakewicin. Çunku em zanin mirin semede misilmana hediya tewre mezin e. Resûlê Ekrem ew xebera istandiye, qîza xwe Ruqiye wefat kiriye, dikê rehet nekiye Pêxember aleyhîsselam li ser rûyê dinyê û hêdî hêdî dikevine miha miha Remezanê xelas dibê ye, hêdî hêdî xwe digeyne eyda Remezanê ye. Ketine nav ediyê, Pêxember sallallahu aleyhî wesellem ji misilmana re qale nimiya ediyê dikiye, Çawa dikê nimî edî werê edakirin? Dikê edî de misilman çi bikin? Resûlê Ekrem li ser wê li dereke boş yanî li Mescîdî Nebewiyê nimiya ediyê nakiye. Li deşteke boz, boş, li derveyî bajarê Medînê dereke musaîd li wê derê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nimiya ediyê li derve eda dikiye. Sunneta Pêxemberê me yê nimiyê ediyê ne di hindir mizgeftê de edakirina nimê ye. Resûlê Ekrem dibêje ku bira her kes were teve nimiya îdê wê. Pîrekê nixweş hene, hûn zanin nixweşiyeke pîreka hey, pîrekê nixweş jî bira werin. Bira zariyê neyê balix jî werin. Bira pîremêr, pîrejin. Ku kî heyse bira tev werin li vê derê em îdiyê bi hev re pîroz bikin. Tên ê ku kanin nimê bikin zaten her kes nimêja xwe dike ew pîrekê nixweş hurmetê nixweş ewana nimê nakin ewana jî li wir de li hember wan miqabil wan li derekê disekinin ku nimêjê xelas wê tev da eyda hevdê pîroz dikin xwe eydî jî xelas wê Resûlê Ekrem eleyhî selatû we selam li bajarê Medînê wextê ku ji herba Bedîrê vegeriya hatin, 70 êsîr, muşrîk, bi xwe re hayîne bajarê Medînê. Di Îslam huqûqiyê Îslamê de, di huqûqê Îslamê de hepiz tune, hepiz. Ku em niha Îslam huqûqiyê vedikin, ku em bi qural û qaîdeyê şerîetê ve dinêrin, di şerîetê de hepiz tune, hepîs cezası di şerîetê de tune. Şerîetê de bes nezaret heye, nezaret yanî ku yekî sûcek kiribê tu dikî bin nezaretê heya ku sûcê wî tê tespîtkirin di nezaretê de dimînê. Di Îslam huqûqiyê de hepis tune, zindan tune. Pekî di Îslam huqûqiyê de çi heye? Cezayê caydirici hene, cezayê caydirici. Vê jî rind zanûn, berî ku Îslam cezê bi bedenê gunehkara dê, berê cezakî didê wîjdanê wan. Berê wîjdanê wan temîr dike. Ew cezayî ku dikê were xwe bigeyne bedenî wan, ji bona ku wîjdanê wan temîr bûye. Ku te wîjdanê însana kanû temîr bikira, ku te kanû û wîjdanê însana çê bikira, ew însanî wîjdanê xwe hatî temîrkirin, careke din li wî guneyê xwe venagerê. Însanekî dizi kiriye, destê wî hatiye qutkirine, berî destê wî were qutkirin, wîjdanê wî ji wî guneyî hatiye pakirine. Ku wîjdanê wî însanî bi wî cezayî hate pakirin, ku wîjdanê wî însanî bû wîjdaneke rind, wîjdaneke şebaw, ew însana careke din venagerê wî guneyî. Di Îslam huqîqiyê de hebs tune, ama Îslam huqûqiyê de va tiştayî tune. Îslam huqûqi niga qut dikiye, desta qut dikiye, seriya qut dikiye, Îslam huqûqi tev qut kirine. Belê di Îslam huqûqê de yege ceza hene, ama ew cezayê di Îslam huqûqê de heyî ji boy selametiyê însanay semedê ku rehm di nav însana de zêde biwê ew cezê Îslam huqûqî hene û xwediyê wa cezana bîzatî Rabbê alemê Ezze we Celle ye. Ê meraq dikin, wextê ku em diwên şerîetê ditirsin, hele meraq jî dikin e bira carekê binêrin. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 23 sala pêxember bû, piştê wî jî sis salî xulafayê raşîdûn bûne xelîfê misilmana. Hele bira wî çel pênce salî va binêrin, ka di nava çel salî de, pênce salî de destê çiqasa însan li bajarê Mekkê, Medînê hatiye qutkirine, bira kîtaba vekin pê va binêrin. Dewleta Alî Osmanli 600 sal li ser rûyê dinyê ma, bira vekin, bira kîtabê Osmanliyê va binêrin, bira ew cezê di dewleta Osmanliyê de hatî dayîn binêrin ka destî çend însana di dewleta Osmanliyê de hatiye qutkirine. Em nabînin ya destî du însana ya şeş însana ya deh însanayê ama duzi careke din li wî memleketî nahtiye kirine. Cezê Îslamê cezê caydiricin e, bîzatîhî xwediyê wa cezana ê ku ew qanûn û qurala semede însana danî Rebbê Alemê Ezze we Celle. Ku tu wî cezayî qebûl nekî, ku tu rûy xwe li wî cezayî tehl û tirş bikî se, te hukmê Xwedê qebûl nekiriye. Ey misilman tu ji dîn derdikeviye hace xawe. Ku Xwedê ceza ke daniye se, xwedî wî cezayî Rebbê Alemê Ezze we Celle yê se. Rind zanibe di wî cezayî de semede te rehmet heye, bereket heye, însanlixi heye, însanlixi heye. Heftê êsîr hate bajarê Medînê, hepis jî tune, dikê çawa bikin? Eleyhî selatu weselam pêxemberê me ji misilmanan re dibêjê ku, Rakin bone malê xwe. Her yek yekî rakin bone malê xwe. Muxacîr radikin diwine malê xwe, ensar radikin diwine malê xwe, diwin di hindir malê xwe de wa êsîrana digirin. Çira malê xwe ya Resûlallah? Çira di camiyê de win nakine binî nezaretê? Di dereke di de win nakine binî nezaretê? Çira tu dibêjî ku filan kes, filên kes bo em malê xwe bira mîvanê te bê? Çima? Bira herê malê we, bira bi heyatê we va binêrê. Bira mîvanê we bê, bira bi îbadetê we va binêrê. Bira li heyatê we boyê şade, çunkî wana misilman nedîne, misilman tim ji navê devê muşrîka bihîstine, muşrîka jî tim misilman xerab kirine, bira bîzatî li ba we şexsî we bûnin, bira bi şexsî we va binêrin, bi heyatê we va binêrin, bi emelê we va binêrin, li ser emelê we, li ser şexsî we, li ser yaşantiyê we, heyatê we, jiyanê we, bira werin bone misilman. Xwedê hewînî, hele carekê em jî li ser xwe bifikirin, hîro yekê xeyrî muslîm semede îslamê dikê werê malê me boyê mîvan, dikê bi heyatê me va binêrê, ku ji heyatê me hez bikê se dikê boyê musilman e. Hele em kes her kes carekê li ser heyatê xwe bifikirin, hîro ku yekî ehlî xeyrî muslîm ku werê gundê me, memleketê me, li malê me boyê mîvanê me, Bi heyatê me va binêrê, çav xwe rakê ka em çi dikine, em çi nakine. Bi me va binêrê, hele carê li ser nefsê xwe carekê bifikirin, Xwedê hewînî. Ê bi wê misilman e, yoxsa bi şexsî me va binêrê ji îslamê nefret bikêye. Hele carek em her kes ji xwe pirs kin. Hîro em kanin xeyrî mislîmekî li malê xwe bikine mîvan û dersê îslamê li ser heyatê xwe bidine wî xeyrî mislîmî. Em nikanine Em Îslamê nikanin temsîl bikine. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje hûn her yek êsîrekî muşrîk bûne malê xwe, bira bi heyatê we ve binêrin, li ser heyatê we înşellah ê werine ser Îslamê ye, bi heyatê we ve binêrin înşellah ê bûne misilman e. Ama em çi dibîsin, filan kes bîye misilman e, filan kes paşê îtiraf dike, dibêje ku min bi heyatê misilmana va binêriya ku min berê misilman nas bikirina, ez qethen, qetîyen ez nedûme misilman. Ama min îslam ji pelgê teqwîma, ji dergîya, ji kîtaba min îslam nas kir, min dî îslam çiqasî dînekî pak e, Çiqasî dînekî delal e, li ser pelgeke teqwîmê ez hatim bûme misilman. Îro li ser heyatê misilmana kesek navê misilman e. Va semede me kêmayiyeke pire mezin e. Rokê pêş de em xwe temîr kin. Va mihê Remezanê ji boyî temîrkirinê ehlaqî me bira bi wê wesîle. Û êsîr li malan e. Li bajarê Mekkê jî şîneke mezin heye, dilê miletê bajarê Mekkê pir zêde şikestiye, 70 miletê wan ji wana 70 kes, 70 şexs li meydana Bedîrê mirine, li wana 70 kes miriye, 70 kes jî bûye êsîr e. Di nav wa 70 şexsana de 24. Mezinê bajarê Mekkê ne, serokê muşrîkan e, ê ku şorê xwe pera dikinî ye, ê ku goştê xwe pera dikinî 24 muşrîkê mezin li meydana Bedîrê di nav wa heftê muşrîkî de mirine. Ê di nava dilê bajarê Mekkê de awa zêde zêde eweke kîneke mezin, xedariyeke mezin heye, bi xwe xwe re son dixwine em ê çawa heyfê mal û meriyê xwe ji Muhammed û hevalê Muhammed rakine. Ê ê hineka mal û meriyê xwe mirine, ê hindeka jî mal û meriyê xwe bûne êsîre, ketine nav destê misilmanayê. Ji wana yek jî navê xwe Umeyrê kurê Wehb e. Umeyrê kurê Wehb lokê rokê li hinda Ke'bê rûniştiye. Safanê Safan îbnê Umeyye Safan îbnê Umeyye bira xelet nebê belê Safan îbnê Umeyye ew jî li hinda Ke'bê li teniştê li teniştê Umeyr îbnê Wehb rûniştiye xarê ye. Umeyr birayê xwe biye êsîr e na kurê xwe biye êsîr e. Kurê xwe di nav destê misilmanan de li meydana Bedîrê bîye êsîr e. Umeyr bi bi Safanê kurê Umeyye ve dinêrê dibêjê ku Safan ku deynê min tune wî ya ku min zanî kesek jî dikê li zariyê min xudanlixiyê bikê ez ê niha biçiyama ba Muhammed e. Min ê serî xwe xar kira min e gota Muhammed ez hatim ji te rica bikim ez hatim kurê xwe ji te bixwazim û min ê şûrî xwe hinek zihêrê tê bida Ku ez nêzîke Muhammed bûm, ku min xwe kelegirî kir, min e şûrê xwe ji ber xwe kaş kira, li wê derê bi şûrê xwe yî zehîrkirî min ê Muhammed bikuşta. Bes bira min zanîwa dikê yek deynî min bidê û yek jî dikê li zariyê min xudanlixiyê bikê. Safwan îbnî Umeyye di wê di wê Umeyr, Umeyrê kurê Wehb, got tu dikê vê mêraniyê bikî se Ez zarê te li xwe digirim, ez deynê te li xwe digirim. Got tu kaniye şayet vê mêraniyê bikî, şayet got tu dibêjî ez digerim Muhammed bi şûrê xwe yî zehêrkirî bikujim, kerem ke here Muhammed bikuje, wellehî deynî te jî li min, xwedîkirinê zarê te jî li min dibêjê. Bes tu kerem ke here. Umeyr dibê madem got te vana gî li xwe girtin, temam tu kefîlê deynê min î û got tu dikê li zarê me binêrî, ez ê herime dibêjê. Umeyr îbnî Wehb Di nav bajarê Mekkê de, di nav muşrikê Mekkê de leqebeke xwe heye, neqabeke xwe. Navê xwe Şeytanul Qureyş e. Yanî zimanî xwe zimanê şeytên e. Keseke bi Umeyrê kurê Wehb re nikanê herê ser, jê re dibêjin ku Şeytanê Qureyşî ya Şeytanê Mekkê ava şexsayê. Umeyr Safwan dibêje, Te soz da min, tiye li zariyê min binêrî, tiye deynî min bidî, a ez jî siweda bi şefaqê, Bi ku çito ro hil were ez jî rê dikevime darme bajarê Medînê ye. Umeyr xwe hazir dike, eniyê zariyê xwe radimûsê, xatirê xwe ji pîrekê xwe dixwaze, li pişta hespê xwe siwar dibe, ra dogre berê xwe dide bajarê Medînê. Gotê bajarê Medînê xelkê Ensarî nas nakin. Di nav kolanê Medînê de ziqaxê Medînê de dimeşiye, Hezretî Umer talê wî rastê. Dinêrê ku va Şeytanul Qureyş Umeyrê kurê Wehb e. Destî xwe davê têhnê wî, qirikê wî û dibê ez ê te bikujim kesekî te ji destî min xelas bike tune. Hele bêje tu li vê derê çi digeriye? Tu bela xwe digeriye. Mirinê te dikê ji dest min wê Umeyr. Destî xwe kiriye qirikiyê û Umeyr dibêje ku ez hatim Muhammed bûnim. Min heya Muhammed bûwe paşê tu min çi dikî bike Umer. Hezretî Umer destî xwe dikê qirikê, paşê paşê stu digirê, werga xar dikê, bi erdê re dixuşînê, kaş dikê, tînê Mescîdî Nebewî ba Pêxember sallallahu aleyhi we sellem. Resûlê Ekrem dibê Umer, wayî berde Umer, berde, berde bira werê ba min. Got Umeyrê kurê Wehb nêzîk e Pêxemberê me diwê şûrê xwe li bayê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem diwê Umeyr tu li ciyê xwe bisekine pir nêzîk e min mewe de bêje binêrim tu semede çi hatî. Ya Muhammed ez ji bo azadkirina kurê xwe hatim. Ez te hêvî dikim tu kurî min berde tu kurî min ji esaretê xelas bike kurî min bide min ez vegerim herime bajarê Mekkê. Umeyr, tu bes semede kurî xwe tenê natî. Tu ji bo tiştekî di jî hatî, hele wê jî bêje. Umeyr diwê na, ez ê semede kurî xwe hatim, ez hatim kurî xwe ji te bisînim. Umeyr, got tu nabêjî ez ji te re bêjim. Şûrî te yî ber te re, te devê şûrê xwe kiriye nav zihêrê ye, tu semede kuştinê min hatî. Tu dikê bi şûrê xwe yî zihêr, tu dikê min bikujî ye. Semede vê tu hatî, Umeyr, bêje wekî di tu semede çi hatî? Umeyr îsî xwe xwar dike. Umeyr ez hîn bêjim, wexta wan li hinda Ke'bê, tu li ba Safanê kurê Umeyye tu rûniştî xwarê. Te û Safanê kurê Umeyye we çi şor kir, di arê we de çi derbas bû ez te re bêjim. Umeyr diwê ya Muhammed tu rast dibêjî rastî tu zanî. Umeyr Safvan ji te re nego tu here Muhammed bikuje deynî te li gî min û xwedîkirinê zariyê te jî li min. Wellehî Muhammed te rast got. Tê ba Pêxember aleyhî selam wî şûrî ji ber xwe çe dike, La îlahe îllallah Muhammedur Resulullah dibêje û li wê derê şerbeta îmanê vedixwe Umeyrê kurê Wehb. Misilmanê ezîz, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem xeybê nizanê, ne ê çûyî zanê ne jî ê dikê werêyî zanê, ama va jî mucîzeke Pêxember sallallahu aleyhî we sellem e. Rebbê Alemê Ezze ve Celle Cebraîl aleyhîsselam ji pêxemberê me re şandiye. Cebraîl sebebê hatinê Umeyrê kurê Wehb digeyînê pêxemberê me û ji Resûlê Ekrem re diwêjeye. Êsîr li bajarê Medînê di nav misilmana de ne, li malê misilmana êsîr bûne mîvan e, tabî misilmana tedbîra xwe istandiye. Destê êsîra ya jî nigê êsîra girê dane, zaten sîlahê wan li ba wan tune ne, yanî li wê derê wana tedbîra xwe istandiye, êsîr di hindir malê wan de ne, nikan zirarê bidine wan, ama ku misilman çi hereketê dikine se, ku çi şorê dikine se, ê ew êsîrê di nav malê wan de ji hereketên wan re, ji gotinên wan re diwine şedeyê. Li ser wê jî zaten pirek êsîr paşê dikê bone misilman e. Yanî misilman bi heyatê xwe, bi yaşantiyê xwe ê ku neyê misilman wana tînê ser îmanê. Hîro em nikanin îslamê temsîl bikine, em qale xwe nekin. Înşellah va sohbetana semedê temîrkirinê vê nefsê me jî ê hinekî bone wesîleyê. Heger bi wê wesîle se di nav we de ê tewrî şerefli înşellah ez im. Şerefa tewre mezin di îslamê de ye. Ji bo yî min jî şeref ji vê şerefê mesir tune. Li ser va sohbetana misilmanek dest bi nimê bike, misilmanek nefsê xwe temîr bike, misilmanek li ser va sohbetana ehlaqekî xwe yî neyî rind dest jê berdê se, şeref semede min ji vê şerefê mesir tune. Wellehî va şerefa bi pera, bi dînara, bi dîrhema, bi zêra, bi zîva nêkirîn, şerefe di îslamê de ye. Xweda Ezze we Celle. Bi Îslamê şerefa me giya bilind bike înşellah. Umeyrê Îbnî Wehb ku li wê derê şerbeta îmanê vedixwe, Hezretî Umer diwê were, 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 were. Hezretî Umer xwe teve Umeyrê kurê Wehb dike, diguvişê, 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 dike hestiyê piştê di zik ra derkevine, parsiyê xwe dike di zik ra derkevine. Hezretî Umer e. Nefretê xwe jî nefreteke xerîb e ku nefret dikê ser keseke nolê Umer nikanê nefret bikê. Hezkirinê xwe jî hezkirineke xerîb e ku hez dikê ser keseke nolê Umer nikanê hez bikê. Umeyr diwê tu birayê min î were birawo were û xwe teve Umeyr dikê. Ji vê hereketê Hezretî Umer jî em çi fehm dikin? Misilman ne dijminê şexisay, misilman dijminê gunayê guna. Îro li gundî te misilmanek hey, gunekî xwe yî mezin hey, semede wî guneyî tu ji wî misilmanî nefret dikî. Ji wî misilmanî nefret meke, ji guneyî wî misilmanî nefret bike, semedê ku kaniwê xwe ji wî guneyî xelas bike. Ji wî misilmanî re dua bike, dua bike û dijminê guneyê wî misilmanî be. Ku siweda guneyê wî misilmanî ji heyatê wî misilmanî derket, semedê ku tu kaniwî careke din li teniştê wî misilmanî rûnî ku hûn kaniwin tevê çayekê vexwin. Ama ku tu dijminê şexsî wî misilmanî wî, ew guna ji heyatê wî derkevê se jî heya roja qametê, heya roja mirinê tiye nefretê xwe ji wî misilmanî bikiye. Hezretî Umer vê dersê didê me li ser şexsê Umeyrê kurê Wehb. Rabbê Alemê Ezze ve Celle îmana me teva zêde bike înşellah. Li bajarê Medînê ye, Ediya Remezanê teqle bû, nêzîkê Ediya Qurbanê ye, di navberê her du Ediyê Qurbanê de qîza pêxemberê me Fatîme di hundir malê de ye. Hezretî Fatîme di hundir malê de hêdî xort e, 18 19 salî ye. Hezretî Ebûbekîr di wê talib, Hezretî Umer di wê talib, wekî di di nav sehabeyê de pir şexs Hezretî Fatîmê re diwine talib ji pêxemberê me dikê bixwazin. Hezretî Elî jî hez dikê ama fedî dikê, dengê xwe derinaxê. Rokê pîrek tê ba Hezretî Elî, di wê Elî di wê tu Fatîmê pir li hevdu tên, ma dilê te jî li Fatîmê tune. Hezretî Elî di wê dilê min li Fatîmê heye ama ez dikê çito Fatîmê ji Hezretî Muhammed bixwazim. Kesekî ber min va herê bixwazê jî tune, ez fedî dikime. Elî got ez şûnê te wim, ez ê xwe kome hev kim, cesaretê xwe tope hev kim, ez ê herme ba Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, ez ê Fatîmê jê bixwazime. Hezretî Elî rokê cesaretê dixada diwûnê, tê mala Pêxember aleyhi salatu ve selam û dengê xwe derinaxê. Pêxemberê me pirs dike, Elî diwê tu semede çi hatî? Elî hele bêje tu semede çi hatî? Elî ustî xwe xar dikê, devî xwe li hevdu digerê, nikanê şorê bikê. Elî ez bêjim tu semede çi hatî? Tu semede Fatîmê hatî Elî semede Fatîmê. Tu Fatîmê ji min dixwazîye, min jî Fatîma xwe da te Elî dibêjê. Û di wê Elî semedê gotibi Fatîmê re kanê wî bizewicî, tiye viqasa mihîr ji qîzê min re hazir bike mihîr. Hezretî Elî feqîrekî Xwedê ye, wiqasa mihîrê dikê ji kê derê wûnê ye? Ma pêxemberê me nizanê durima Hezretî Elî tine. Hezretî Elî vê mehrê nikanê kome hevkê, va mihîr bedeliya semede Elî ye giran e. Pêxember eleyhîsselam vê tiştê rind zanê ye. Ama Hezretî Pêxember dersekê didê Hezretî Elî ye. Elî, ê got dikê pê re bizewicî Fatîmeyê, Fatîme, Fatîme qîza Pêxember e, va zewaca bedelê dixwazê, va zewaca ne zewaceke erzan e, ji vê zewacê dikê nesla Muhemmedî peyda biwê ye. Semede wê jî bira Elî hinekî biwestê, got qîmetê pîrê xwe zaniwê, got qîmetê vê zewacê zaniwê. Û Hezretî Elî darê sûqê, darê sûkê, çarşiyê, zirxî xwe yî herbê dirfoşê, pereyî xwe yî mihîrê kom dikê tê ba Pêxember eleyhî selam, Ya Resûlê Xweda, mihîrê min e temam e. Got bi Hezretî Fatîmê re dizewicê, win li îşê Xwedê binêrin. Hezretî Osman Xwedê jê razî bê rokê li çarşiyê digerê, dinêrê got zirxê Elî yekî kiriye. Filan kes, tu vî zirxî narfoşî? Belê ez dirfoşim. Bi çi ne çi? Hezretî Osman zirxê Hezretî Elî li çarşiyê dikirê û li dügün hediyesi olarak yanî xelata dügünê, xelata dawetê Hezretî Osman wê zirxê didê Hezretî Elî û piştê wê dawetê careke din kêfê Hezretî Elî xweş dibe. Çunku semeda Hezretî Elî zirx Kezewa wî ye, dilê wî ye, çavê wî ye. Şûrê Hezretî Elî, çavê Hezretî Elî ye. Hezretî Elî peyê herbê ye. Semeda Hezretî Elî xelata tewre mezin, diyariya tewre mezin ya şûrek e, ya zirxek e, ya qalxanek e, ya mîxiferek e. Çunki ji herbê hez dike Hezretî Elî. Vêca me behsa Hezretî Elî kir, em behsê Hezretî Elî xelas nekin, qale wê nekehê jî bikin, vêca em behsa Hezretî Osman bikin. Me got Ruqiyê wefat kir, Hezretî Osman bî ma, tenê li ortê ma, pîra xwe tune, dikê çi bû ez were qale wê jî bikim. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem Fatîma xwe bi destê xwe tînê mala Elî û dikê nekehê Elî û nekehê Fatîmê bibirêye. Resûlê Ekrem di wê Umm Eymen hejmira qawekê tasekê tije av kewûne, tasekê tije av di wê tê, destê xwe yê mibarek di wê avê de dikê, radikê, davê sîngê Fatîmê, pişta Fatîmê, careke din destê xwe di wê avê de dikê, davê sîngê Hezretî Elî û dipilçikînê piştê Hezretî Elî. Paşê Resûlê Ekrem destê xwe vedikê, Barekellahu lekuma We bareke aleykuma we cemea beynekuma fîl xeyr, Xwedê bereketê di nava we kê, Xwedê bereketa kirî nava we di di navbera we de daîm bikê, di aîla we de, di mala we de daîm bikê û Rebbê Alemê Ezze we Celle we ceme beynekuma fîl xeyr, tim xêrê di navbera we kê, şerrê ji nava we dûr bidê înşellah. Jê re dua dike. Hediya Pêxemberê me yê dawetê, xelata Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we selleme ji qîza xwe Fatîmê û ji zavê xwe Elî re tewre mezin duayê dua. Hîro got birakekî me dizewicê, cîranekî me, hevalekî me, bîraderekî me, dostekî me, gundiyekî me got dizewicê, ya em darin hediye pera didinêkê, ya em jê re îşte leganekê, seanekê, îşte Qoltix taximiyekî, îşte mehfîlek, xaliyek, yanî goreyê hukmî xwe malekî dinê em hediye wê malê nidikin. Resûlê Ekrem dibêje ku hediya tewre mezin, hediya tewre mezin duayê dua, ew gêncê nizewicînî ji wan re dua bikin dua, semede ew malê nu hediya tewre mezin dua ye. Resûlê Ekrem vê rawere me dikê, ê ew mala qîmetê dua zanê, ew mala ji dua fehm dikê, Elî û Fatîme zanin hediya tewre mezin duayê, got dua werê qebûlkirin se tiştekê ji dua me sirtun ne. Ama hîro li qarşî dua înanca me zeîf bû, li hember dua baweriya me kêm bû, ku yek ji me re dua dike bi serî zimên em dibêjin erê ez ew duayê xwe qebûl biwê newê, yanî em pir guhê nadine dua, oysa kî Xweda Ezze ve Celle ji dua hez dike, heger duayê we tune wiyana min dike win çi bikirina dibêje di nav ayetê Quranê de. Semede wê em dikê ji hevdu re dua bikin, ji bûk û zavayê ni zewicî re em dikê dua bikin, Resûlê Ekrem jê re dua dike. De werin vê can wene ser Hezretî Osman. Ku diya misilmana, ku diya me Ruqiye wefat dike, qîza Pêxember sallallahu aleyhi we sellem, Hezretî Osman pir dikewicê. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem ku carekê dikewicê, Hezretî Osman du cara, du neqla dikewicê. Hezretî Osman carekê li ser wefatê pîrê xwe dikewiciye, pîra xwe Ruqiyê wefat kiriye, li carekê jî neqlekê jî Hezretî Osman li ser tiştekî din dikewiciye. Ewa çi ye? Di navbera Hezretî Osman û Hezretî Pêxember de mirovatiyeke û merî hev bûn, ku Ruqiye mir, ew zavelixiya Hezretî Osman jî mir. Ew îrtibata xwe jî hate qutkirin. Heya ku Ruqiyeyê sax bû, Osman zavê Pêxember aleyhîsselam bû. Ruqiyê wefat kir, Osman ji zavelixiyê Pêxember aleyhîsselam mehrûm ma, li ser wê dikewicêye, Berê ez nêzîke Pêxemberê Xwedê bûm, Ruqiye di navbera me de hebû, ez zavê Pêxember sallallahu aleyhî wesellem bûm, ama Ruqiyê wefat kir, zavelixiya min jî xelas bû, hêdî di navbera min û Pêxember aleyhîsselam de ti baxe nema, Li ser wê hîn zêde di kewcê Hezretî Osman. Vê kewcê Hezretî Osman diwînê Pêxember aleyhîsselam bane Hezretî Osman dike Osman were. Got Osman tê. Osman diwê qîzê min Ummu Gulsum ra tu nazewicî. Çavê Osmên vediwin. Rûyê Osmên xweş diwê. Wey ser serê min, ser çavê min ya Resûlê Xweda dibêjê. Bi Ummu Gulsumê ra dizewicê Hezretî Osman. Pênc şeş sala bi hev re zewicîne, paşê Ummu Gulsum jî ku wefat dikê se, Hezretî Osman eynî nola roya ku Ruqiyê wefat kirî, du carê din dikewiciye. Hem li ser wefatê Ummu Gulsumê hem jî careke din îrtibata wî û Pêxember sallallahu aleyhi we sellem di merilixiyê de di mirovatiyê de hatiye qutkirine. Dikewicê Resûlê Ekrem banê dike ey Osman diwê di rîwayet hene. Rîwayeteke dibêje ku Osman ku qîzeke min e dun hebiya min ê ew qîzê xwe jî bi te da. Rîwayetê din dibêje ku Osman ku çel qîzî min hebiya min ê her çel qîzî xwe jî gî bi ser hev bi te dana. Viqasî zêde hezkirinê xwe yê li hember şexsî Osmên tînê ser zimêne Pêxember sallallahu aleyhi we sellem. Hezretî Osman ku bi Ruqiyê re dizewicê li Hebeşîstanê ku çûne hîcretê li wê derê zarêkî xwe têne rûy dinê navê xwe Evdullah e. Evdullah ku têne bajarê Medînê wefat dike li Merzelê Baqî torinê Pêxemberê me Evdullah Kurê Osman û kurê Ruqiyê Ebdullah tê definkirin. Hezretî Osman neqebeke xwe ye, navê xwe Zîn Nûreyn e. Zîn Nûreyn xwediyê du nûra ye. Qîzê Pêxember sallallahu aleyhi we sellem semede wî, semede Hezretî Osman nûr bû nûr. Xweda Ezze we Celle me ji nûra Muhammed sallallahu aleyhi we sellem li meydana mehşerê bêpar neke înşellah. Musulmanê ezîz ku Xweda Ezze ve Celle nefesê bide înşellah win jî ji min re dua bikin. Tembelî di heyatê me giya de heye. Di vê rojiya Remezanê de em vî ehlaqî ney rind, tembeliyê xwe em temîr bikin. Tembeliyeke mezin ketiye heyatê musulmanayê. Musulman ketine nava rehawetê. Musulman li qarşiyê Quranê, li qarşiyê sunnetê zeîf bûne. Baweriya musulmana kêm bîye. Musulman rojiyê xwe bi xewê derbaskirin didine. Musulman qîmetê îbadeta nizanine. Xweda Ezze ve Celle yek firsetê mezin didê musulmanay. Ji wa firsetana jî firsetek ava miha Remezanê ye. Musulman qîmetê va firsetana nizanine. Ez ji we re dua bikim, hûn jî ji min re dua bikin. Bira va projê me yê heyatê Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme ji sêri de heya bini, di destpêkirinê de heya dawiyê, di ewil de heya axir, bira rokê pêş de birayê we Mela Salih xelas bike înşellah. Xweda Ezze ve Celle nasîb çêkê se înşellah niyeta me heye hûn jî dua bikin di nava deh 15 roja de em ê înşellah vê projê xwe bigeyne nîhayetê înşellah em ê xelas bikine. Yanî Xwedê zanê hema nêzîke çel bernameyî çel programî ê dewam bikiye. Xwişk û birayên min bira baş guhdariyê va sohbetana bikin. Jiyana pêxember, heyata pêxember, elimandinê heyata pêxember sallallahu aleyhi we sellem li ser me giya ferzeke mezin e. Ya Rabbî tu me ji wê bereketê mehrûm nekî înşellah. Ez ji we re dua dikim, ez jî hêviya duayê we me ji bona ku her kesê ji va sohbetana xeberdar biwê, gundiyê we, cîranê we, mal û meriyê we, hevalê we, ê ku hûn jê hez dikinî, bav û diyê we, kal û pîrê we, ku hûn hez dikin heyatê Pêxember sallallahu aleyhi we sellem bi zimanê me yê kurmancî bielimin, ji sêri heya bini li ser qeynaxê sahîh, yanî qasî ji me hatiye qeynaxê sahîh ku kîjan anese, Ez ji we re bîlgiyê di wa qaynaxa de heyî ji we re rîwayet dikim e. Înşallah ku hûn dixwazin her kes ji va sohbetana xeberdar biwê. Hûn jî bira di vir de teşbîxê de xeta newê reklamê va sohbetana bikin. Yanî va sohbetana li her derê bêjin, qale va sohbetana bikin. Hûn li cemaetekê, li taziyekê, li dawetekê, şînekê, şayiyekê, li cemaeteke hevala, li cemaeteke camiyê, Ku hûn li kê derê rûniştin, bêjin ku welle sohbeteke wanî bi zimanê me tê kirine û elhemdulîllah sohbeteke dirêj e, heyata Pêxember sallallahu aleyhî wesellem e, qasî ji we tê, hûn jî guhê xwe bidine va sohbetana, înşellah xatirê va sohbetana Xwedê me bidê afkirine, çunkî va sohbetana ji bo rizayê Rebbê alemê ezze we celle û elimandinê va sohbetana yanî va bîlgiyê di va sohbetana de derbas siwê Elimandinê xwe li ser her misilmanekî ferz e. Ya Rabbî tu ê xelet bi min gotin nedî. Ya Rabbî tu kelîmê xelet bi guhdarê ezîz guhdarkirin nedî. Ya Rabbî tu min ji Îslamê re nekî peride. Ya Rabbî tu min ji Îslamê re bikî eynik. Bira ez kanim Îslamê temsîl bikim înşellah. Emanete Rebbê Alemê win, rojiya wê Remezanê, heyva wê Remezanê pîroz û mibarek bê, bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.